Latê Husnê û Şahê Xobanî, bi xwe hem xanî û hem xaqanî, Yûsifê Thanî tu îro û xanim, ko bi husna xwe nedîrî thanî. Bi sur, bi sir û heybet û sehmê xwe perî, bi te şîn li pûtan sultanî, bi teblexane şahiyê were text. Got û îro şahê Kurdistanî ka gulê berde bi ser xal û xettan. Go muselsel binûmît rîhanî ismê e'zem te divê 40 ismî. Ji du herfan bi muemma zanî çi berat bû weh bi ser da ka gul. Çîn bi çîn mest bi tuxra ranî te çi hacet te çi hacet bi Suleymaniyê husnê. Xatimek le'le bi gewher anî, çi xet, çi xet işkeste, muselsel ya Reb, gote pê nesix kiriye dîwanî. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî, ev xelek ya 36 ayî perçê yekemîn, ew bi xwe ji pirtûka El-Eqd el-Cewherî ya Mela Ehmed Zivenkî, dilovaniya Xwedê li her dua be. Pirtûka El-Eqd el-Cewherî şîrovekirin bi zimanê erebî bû, min wergerandî zimanê kurdî. Ana ez ê ji wer şîrovekirinê çi a gotina çi a malika ez ê bixwînim. Lat sanemi, xobanî xweşik e, xanî mezin e, xaqanî mîrê Turka ye. Nedîrî di vê demê de tune ye, wek dibêjin kes wek wê tune ye. Sur cazibiyet e. Perî melaîket e. Şîn li te tê. Pût ew jî sanem e, timthal e. Text cihê mîra ye. Ka gul pêşenîk e. Xal şan in. Xet çi ye? Kêşan e. Kêşan. Bi zimanê kurdî xet kêşan e. Binûmît xuya bibe. Muemma tiştê nexuyakirî jê re dibên loz. Berat sekka sultanî ye. Çîn bi çîn xelek bi xelek. Mest serxweş e. Tuxra hey'a ye. Ranî te nivîsandiye. Le'l kevirek sor e gelekî buhayî. Eşkeste rengek ji rengê kêşana erebî yan xeta erebî. Şîrovekirina malika dibêje, Tu wek pûtek pir xweşik e, ya go milet olperestiya wî dikir û tu wek mîrê Turka ye. Sert û dilhişk e. Tu wek pêxember Yûsif e. Di xweşikbûnê de. Tu kes wek te tune di vê demê de. Bi te dikeve ku tu mîra xweşikan be û heger ew çiqasî jî xweşik bin lê tu di ser hemiyan de ye. Were li ser textê şahinşahiya xweşikbûnê rûnê û bila def lêxin bi hatina te, ji ber ku ev hatin û heybeta te tu dibêji qey tu şahê Kurdistanê ye. Kanî biskê xwe bi ser şan û xetan de berde, da ku pêşîniya te xuya bibe û rûyê te û ew bisk mîna şitlên rîhanê xweşik xuya bibin. Heger tu li navê mezinî veşartî ji navên Xweda digere, bo tu pê banke û em bibin dîl û hêsîrên te, ji xwe te 40 nav ji navên mezin nas kiriye, di riya luxzan. Ji xweşikbûna ebrû û çavên te û bi wan em bûne dîlê te. Ev çi pela sultanî ye dêmê te û bi ser de de bisk û kezî berdane û şeh kirine û hemû bi ser rûyê te yî xweşik bûne mîna xitmek sultanî xweşik. Çi pêdivî? Çi pêdivî û haceta te ji hungulîska pêxember Suleyman heye? Bo tu cîhanê bi dest xwe xe. Ji ber ku xweşikbûna te hungulîskeke ji le'lê aniye yan ji le'la ye. Bi gewher neqiş kiriye û te evîndar hemî dîl û hêsîr kirine. Ya Xweda te bi çi kêşan û xetê dêmê yarê çêkiriye ji ber ku tu rû wek rûyê wê tune ne û ev afirandin û xelqa te ye. Ev şîrovekirnayê bû. Dîsa cara dawî ez ê bixwînim. Mela dibêje, Latê Husnê û Şahê Xobanî, bi xwe hem xanî û hem xaqanî, Yûsifê Thanî tu îro û xanim, ko bi husna xwe nedîrî thanî, bi sur, bi sur û heybet û sehmê xwe perî, bi te şîn li pûtan sultanî, bi teble xane şahiyê were text, ko tu îro şahê Kurdistanî. Ka gulê berde bi ser xal û xettan, ko muselsel bin û mît rîhanî, ismê a'zem te divê 40 ismî, ji du herfan bi muemma zanî, çi berat bû weh bi ser da ka gul, çîn bi çîn mest bi tuxra ranî, te çi hacet bi Suleymaniyê husnê, xatimek le'le bi gewher anî, çi xet işkeste Muselsel ya Reb gote pê nesix kiriye dîwanî. Ev helbesta î bû, hêvî min ku dilê we bi re xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.